heba beşan dibêjim stran. Fêrbûna zimanê zikmakî, siyaset jî di nav de ji her tiştî girîngtir û biqîmettir e. Xwediyê wan gotinan, hilberînerê projeya yekem lîstika Kurdiya dijîtal ya bi navê Bêjan Behmen Dow ye. Behmen Dow bo danasîna projeya xwe ji aliyên curbecur yên siyasetê ve hevdîtinan jî pêk dîne. Herî davî li Enqereya paytextê Tirkiye bi serokê giştiyê Partiya Opozisyona Sereke ya Tirkiye Kemal Kılıçdaroğlu re hevdîtinek pêk anî. Dow projeya xwe ya bi navê Bêjan wiha dide nasîn. Yani projeye me Bêjan çar gavê wêneke hene. Vega lêstika me ya yekemîn derket em ya Hezriye ya doya jî dikin. Em ser filmê xwe sînemaya jî dixebitin vega. û seta me pirtûka jî Bêjan Kurmancî hîn dibe ew jî vega tê firotan. Li aliyê din Dow dibêje zimanê Kurdî her tim bi siyasetê ve dihate girêdan û diwarê siyasetê de cih digirt. Me ev yeke dît û xwast bo zarokên xwe tiştek ji dûrî ev hişmendiyê çêbikin. Vega zarokê me tabii lêstikê Tirkî, İngilizce jî bi zimanê din mesela dileyzin. Kurdî tabii hênû mesela ser stora da yani aplikasyon stora da lêstik tê darxistin. Ji ber wênekê mesela zaf ew bû dîqet kişan wekî dijî pedagojiya wênekê jî zaf qewete vega. Behmen Dow heta niha Ali Babacan, Mithat Sancar, İshak Salam û Kemal Kılıçdaroğlu jî di nav de bi aliyên curbecur yên siyasî re bo danasîna projeyên xwe yên li ser zimanê zikmakî hevdîtin pêk anîn. Dow diyar kir ku vî bo hevdîtinê daxwaz ji Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan û Ahmet Davutoğlu jî kiriye. Nalîn Dirî, Kurdistan 24, Enqere.